Di yekê Nîsana îsal de peymanek di navbera Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û him jî hikûmeta Sûriyê a veguhêz ve hat îmzekirin. 14 xalên ew ê peymanê hebû, yek jê ew bû ku çûn û hatina di navbera Bakur û Rojhilatî Sûrî û him jî Helebê de hêsan bibe. Tu pirsgirêk li ser wê riyê gerek çênebe. Lê ev demeke bîner nêja agahî ji me re tên ku mirov li ser wê riyê tên revandin. Rêbendekî kontrolê ê hevbeş di navbera komên çeteyên dewleta Tirk û him jî hikûmeta Sûriyê a veguhêz de heye, li wê derê mirovan direvînin. Hat bi belgekirin, navên wan jî hat piştrastkirin ku 10 kes li ser wî rêbendî hatine revandin û çarenûsa wan nayê zanîn. Rêya Dêrhafir û Helebê veguheriya rêya revandina mirovan. Kesê bixwaze ji Bakur Rojhilatê Sûriyê biçe Helebê, neçar e di vê rêyê re derbas bibe. Lê belê kêm kes dikarin bi selametî bigihêjin. Li gorî agahiyan çeteyên dewleta Tirk û hêzên ewlehiya giştî 10 kes ji ser wê rêyê revandin. Navên van kesan hatin belgekirin lê rewş û cihê wan nediyar e. Malbatên girtiyan jî li ser jiyana wan bitirsin, ji ber sedema revandina wan nayê zanîn. Lewma daxwazê ji aliyên pêwendîdar dikin ku destwerdanê bikin û van sûcan bi dawî bikin. Yekê Nîsanê Meclisa Giştî a her du taxên Şêxmesûd û Eşrefiyê bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re peymanek îmze kir. Di wê peymanê de tê gotin ku divê di navbera Bakur Rojhilatê Sûriyê û Helebê de hêsan be û ti pirsgirêk li ser çênebe. Lê belê li şûna aramkirina rêya Dêrhafir û Helebê, vê gavê rojane mirov li ser tên revandin û qedera wan nayê zanîn.